Lê ser vê mijarê berê xwe dime cem çalakvan Osip Birkil bi awayekî rasterast min re. Mamosta Osip der baş beriya hemû tiştekî. Eger tu destpêkê de li ser çîroka keleha Cehber rawest yanî dûr de çawa zarok tê revandin, dûr de çi tê kirin û jimara zarokên ku hatî ragihandin 630 ye. Eger tu bêhtir zanyariya li ser wê çîrokê bêhtir rawestê. Kerim ku mamosta Osip. Dem baş, silav û rêz ji te û temaşevanê RTV re. Ez Ûsif Berkel, yek ji damezirê Buhara Kurdî ji xelkê Kobanê li Almanya dimînim. Gelek spas, kerem ke. Tu zanî, tu zanî ku wextê me damezirand û me nêv lê kir buhar, buhar her çîçek tê de hene, belkî her derê de jî gerek hêşin werin û di her derê de hêşin hatiye. Yek ji va çîçekê mê vê buharê di nêv van bi xwe de hene di nêv vê menzûmeyê de. Gihîştî mê ye li li Ce'berê, Ce'ber bi xwe taba Siriyê, taba Reqê ye. Meeskerî zaroka li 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 cem li ber Qel'et Ce'ber e, ne bi Qel'ê dê, li ber Qel'et Ce'ber e, 603 zarok têdane têne perwerdekirin û berî fetrakê jî yek têda nêvê wî Henan Elî Reşîd bû ji Basûtê. Li Heleb, malê xwe jî li Heleb, Eşrefî dewarî didiyan bû, wî serpereştiya wê meeskerê dikir û hetanî bi delîl zarokek jî teslîma xwediya kir lîqaî 5500 dolar û belkî min danî min got ew seyara hane van ji gundî girik ew zaroka wan jî rakir miqabilî Mamoste, mamoste Osip berî ku min derbasî we hûrgulya bin. Yanî Zarok ji ku dê zarokek ku di wê navenda perwerdê de ne ya ku li cem keleha Ce'berê bêhtir ewa zarokê kîja deverê ne, çawa têne revandin û bere wê dê ve têne veguhastin eger tu zanyarî cem te hebin tu ser vê jî rawestê. Bira tu zanî zarok bi qasa zarokî xelkê me ya Efrînê ji kampê Şehba û Şêx Mesûd û Eşrefiyê û Heleb dirivînin, ji Kobanê dirivînin, ji mentiqa Cezîrê dirivînin li zêdeyî mieskerekî wan heye bes ê hanê ku em li ser zanin Mieskerekî wan li cem Ce'berê heye. Vî mieskerî 603 zarok niha tê de perwerdeyê dibînin. Piştî ku perwerdeyê dibînin qafê wan dişon, wana edî dibin darine dereke dî. Piştî wê jî niha piştî ku wextê vî kadrê Henan me got va kara kir, va kadrê Henan zati çû ew niha li Şamê ye, rivî niha li Şamê ye. Zati ê niha serpiştiya vê mieskerî dike jî Vê re dibêjin hevala Zêneb. Hevala Zêneb jî ez bi xwe bi şexsî wê nas dikim di salê 92 ya 93 de mentîqa me bû û ez çûm Qendîlê li birayê xwe geriyam min li wir jî dî birîndar bû. Vegeriya li Kobanê vîdeokê xwe jî heye çê deng dike di meşekê de deng dike bi nêvî pîrekê Kobanê. Hevala Zêneb jî ji xelkê me yê Efrînê ye, ji gundê Şîtka ye. Û li Qendîlê xwişka wê jî hate kuştin li pêş çavê wê vaya nikane vegerê niha jî ew serpiriştiya wî mieskerî dike ye. Baş e mamoste Osp yanî ew perwerde ku tê de dibin çi rengî perwerde bi watê kirin û bi taybetî te behsa bazirganiyê kir yanî çawa zaroka vediguhazin bazirganiyê bi wa dikin çi eger tu wa hûrgulîya bidê xuya kirin. Teb'an ku yek xwedanê xwe çikî perê xwe hebin ku pera bidin ew zarokê xwe dirivînin. Di nêv wan de zati ticaret qaîm e dizanî. Bînê ku wextê DAIŞ'a ji Hesekê û Dêrezorê digîne Minbicê liqaî 20,000 dolar derbas dikin, va zaroka jî difiroşine xwediya pir va karê wanî dikin, vaya qaîm e laza lê her zarokekî se'reke xwe heye gor xwediyê wan û gor îmkanatê wan herekî se'reke xwe heye teb'an simsarê xwe jî hene vî karî dikin. Zarokê ku li xwediya vedigerî jî difiroşine wan. Baş e mamoste Ospyanî eger malbatek bixwaze zaroka xwe vegerênê û xwe bigihênê wê navendê divê çiqas pere bidê heta ku bikaribe zaroka xwe vegerênê û bi şertê ku careke din neyê vegerandin yan didine te eger heye careke dî were revandin? Na bira ti şert tune ku were ku careke dî venegerîn ti şertî wanî tune ye divê me zarokê te teslîme te kir teban bi lîqaî mebalixa teslîm dikin min ji we re yek got 5500 dolar teslîme xwediya kirin. Yani sera sera normal mamoste Osp sera normal 5500 yan eger heye zêdetir bê. Vaya vaya însanekî feqîr e jî va însanekî feqîr e papûr re çêdikê. Papûr re çêdikê îmkanê xwe jî pir zeîf in lawê wî teslîmê kirin bi 5500 dolar û si'er zêde kêm jî vaya gor wastê wî û gor îhanî ew simsarî ku ew vê re bide bistînê. Va kara dibe û qaîme hetanî rê hîro va kara dibe ye. Lê ti şert tune ku wextê zarok teslîma xwediya kirin û careke dî dikê venegere ye. Çi ku wextê di wir de perwerdê dikê, va perwerda qafî wa zaroka dişûn. Ew zarokî hanî ku bes kete wê perwerdê careke dî bi xwe dixwaze êdî here cem wana. Ku çi tiştî dinêkê, ku heba dinêkê, ku derziya dinê, ku çi dinêkê vaya jî êdî. Teban ez nikarim hukm bikim ku çi dinê kê lê va kara jî li ba wan heye. Lê hema zarok wextê darin ku digihîne Qendîlê ew digihîne cîdîne çetin ew zarokane pir zarok hene bi îspatî lê em nikarin bibêjin kîjan zaroka ji ber wê xeterî li ser xwedanê wan hebe ku li wa zaroka zor kirine hetanî bi kuştinê ku nabe hûn vegerin wa zaroka jî mirin dayî pêş çavê xwe û qebûl nekirine illa em dikê vegerîne û bi girî û bi hawar û bi qîrîn vegerandine xwediyê xwe ew zarokane jî niha gihîştine Kurdistanê jî. Baş. Baş e mamoste yanî di vir de ev zanyarî hemû li cem te hene. Yanî malbatên Kurd gelek ji zanin ku zaroka li wê navendê ne ji bo peran karin zaroka xwe vegerin yan nikarin xwe bigihêne wê derê. Kes nikane zû zû xwe bigîne wê derê. Zanî ku yek kanibe xwe bi wê derê gînê pir çetin e. Belkî we dî li ser ragihandina me daxuyanî daxuyanî jî kir û yek ji Kobanê hebû nêvî xwe Şemsa Bozan a ku ku dengê xwe û vîdeoya xwe derket ku got hetanî 48 saeta we dî têlefonê min girtiye dêmek tiştek bi min hat û piştî 48 saeta jî ew hate kuştin got celte lê xistî. Ew ya bi xwe dibêje di vîdeo de dibêje dibê ez çûme wê derê li keçika xwe ku ez lê geriyam ez çûme wê derkê Li wê derkê jî ez vegeriyam min rebera min nekir. Wê çaxê dibêje dibê Rûdawê ji min re got here wê derê û dibê ez çûme wê derkê û keçika min rebera min nekirin. Yanî va meselê wî mieskerî mieskerekî neynî ye. Lê her kes nikane nas bike. Çimku Şemsa Bozan ewa bi destî wan hatî kuştin, ew bi xwe hevala wan bû. Yanî çawa eger çîroka Şemsa Bozan jî yanî li wê navendê ji ber ku eşkere bû navend ew hate terorkirin çi? Na, Şemsa Bozan dengê xwe heta nî niha dengê xwe hene ku wextê hûn bixwazin em kanin dengê wê ji we re bişînin jî hûn li ser şaşa arkê jî bidine ser û vîdeoya xwe jî hene. Wextê Şemsa Bozan li ser layfekî derdikeve dibêje ku we dê hetanî 48 saeta telefona min hate girtin tune bû min venegerin dêmek tiştek bi min hat ino min tehdîd dikine heta dibê min bi risma tehdîd dikine jî. Sûretê, sûret ma sûretê wê ji girtine di bin dextê de dibê wî jî mitedî dikine û digirî û vê gotinê dibêje vîdeoyê xwe û sewtê xwe jî gişke heta rê îro hene ku bixwazin em karin ji wan re bişînin û Baş e mamoste Osp em ê vegerine em bêjin mijara revandin û ew navenda ku nêzîkî Keleha Cehber e li bajarê Reqayê. Yanî niha li vê derê ew zarok ku li wê dê têne perwerdekirin ku piştî xilas dibin yê ku ne nevegerhaye bo kesûkarê xwe ku kesûkarî nikarîne pere bidin û vegerênin Wa dibine ku derê yanî li kîja bereyan bêhtir şer bi wa dikin? Çawa çarenivîsa wa çi ye piştre? Kek vaya va zarokana berî ku wextê li we derkê perwerde dibin, pê re va zarokana dikê dî herne cevhane. Ji merselê vegerê mustehîl dibe, pir çetin dibe û gelek jî ji vana darin digihêne qendîlê. Û vîdeo jî heye hûn dibînin, vîdeo jî em karin ji we re vîdeo bişînin ji hindir qendîlê wextê ku zarok derdikevin em ji bo serok hatine vira û em ji bo Bi berxwedanê em hatine vê derkê vîdeo hene yanî wan dibin darin ciyekî ku êdî veger nemînê. Yanî heta wedî yek kurê kurê Ebdilezîz kurê Ezîz Şehîn ji gundî Til Xezalê zarokek bû ew besim kirin ku divê ebedî em te ku de bişînî ji te venegerî bişîne Rojhilatî Kurdistanê bişîne Bakurî Kurdistanê Başûrî Kurdistanê tu nikanbî vegerî. Wextê ji wê perwerdeyê ku derket êdî vegerê zaroka pir û pir zeyîf dibe ku tu kanibî vegerînî. Yani her kes jî wê derkê nikane xwe pêgîne. Yani wate mamoste Birkil di vir de heta ku zarok duê perwerda navenda nêzîkî Kelha Cebera Reqayê heta duê dirê de yanî emelek heye ku kesûkarê wî pera bidin zaroka xwe vegerênê. Yani heta li wê dirin emel heye. Taban ku xudanê xwe kanibin xwe bi kesî gînin xwe bo simsara gînin kanin zarokê xwe vegerînin liqaî mebalaxa taban mebalix taîle ji miletê ne standin zanî miletê me jî miletekî birçî û perîşan e perê xwe tune yanî tu bibêje rehî wan û 1000 dolar li cem tune nikane bide lê însan jî hê li cem xwedê xwe digere nas û dostê xwe digere zarokê xwe vedigerînê bi pera vedigerîne jî û yek vegerandin jî min nêvê wî jî danîbû kurê Hisên Ehmed li Sirînê vegerandin. Lê êdî jî ê ku îmkanê xwe tune be jî ne mumkun e û pir her kes jî nikane bi wê deregê ye. Pir zehmet e. Tu dibînî ku ez temenî dikim tu çikî mejalê bi min dî ez li ser mijareke dî jî deng kim hênekê êşigine Kobanê gelekî giran hene ku mijara te ser vê biqede ez dixwazim ser wan jî deng kim. Çi ye mamoste kerem ke ka kerem ke. Kek tu dibînî Kobanê belkî di teketumekî îlamî tam re derbas dibe, îlam li ser xetîkirê ye. Tiştek dernakeve hîro li welatî me yî Kobanê, ez ser Kobanê tehlîl de şûrê bikim. Hîro heqarek, hewşeke yekî, xaniyekî yekî ku heqê xwe 3000 dolar bû hîro bi 7000 dolar dixwaze bifiroşê û kesek nakirê ji ber ku berê derkeve derva. Delîlê vî tiştî jî 3000 xortî me yê Kobanê niha li Cezayir û Mexrib û Sehrayê Lîbya gîzikê xwe kirine erdê, devê xwe bi Ewropa dane û xelkî li wê derkê jî kal û pîr jî hetanê dîsa dixwazin ser û binê xwe bifiroşin î ku îmkanê xwe derke bes îmkanî jî re çêbibe derkeve derva. Gelo va ji ber çi va mileta derdikeve? Va ji ber çi va xortê me di vî welatî de neman? Va çi hal bi serî Kobanê tê hetanî ku va tişta dibe ye? Va kadî li wê derkê kî ye? Va hanî ku zarokê milet dirivînê û tehdîd ji kê dikê jî pîrekê bi min re ji hundir Kobanê şor kiriye sê roj sê roja berê lawkî wê lawkî wê qasir birî çûne û destê te re dimûsin dibê xalo tu nebêje bes hema xwe ji min re dibêje û dibê tu nebêje jî ku nêvî xwe çi ye dibê em tehdîd dikin di bin kuştine de dibê ku derkeve ser ragandina we cinazî kurî we ji we re were ye û nikane xelk bibêje jî. Yanî xelk ji ber çi vî karî dike ji Kobanê dirivê îro Kobanê her ji kal û pîra bîtir kes tê de nemaye. Baş e mamosta Osif baş e gelek spas ser zanyarê te ku te min re bûyî gelek spas.